سبب چێکردنا ڕستێ من. دل وەگێڕایە ji nezma xweş luxat, hate ser nezma ku sê car faîlat. Wextê min dî qewmê Kurdî pir delal, ew di nêv ehlê cîhan de bêheval, ba serwext, ba diyanet, ba huner, min li goşê lewhê qelbim kir xeter. Ku beyan kim esl û ewsafên diwan, milk û hukm û patîşah û himziman. Der belaxtegahê çûme pêşiyê, da nebêjin qewmê Kurdî wehşî ye. Bê cefa û bê tekelîf min nezm werdikêşa, hatî qenc û muntezem. Hêvîdarim ez ji ehlê macrifet, ku bigêrin der cîhanê in lugat. Ez dizanim ehlê çend esrên berê, bê tasîb guh nedane vê derê. Lê di îro de li her kes lazim e, ger geda û ger mela û hakim e. Ew bibêjin şi'r û xweşxewanên şêrîn, da bibin em serbilindê derzemîn. Hêvîdarim zêde ez ehlê kemal, ku nedim derdê derûn her ihtimal. Hem ji bona min diakin her timî, hem ji bona milletê Kurdî hemî. Vê ji yaran hêvî sed carî dikim, zêde sed şukrî ji heqbarî dikim. Bo 1348 ku çi ye? Bû ji Musayê Hesarî ev nevişt.